تماشاوان نیجا لباکوری کردستان چند گچ و جن هنه کو کارسات بسری وان دهاتنه دو زنوان هینا بردوامن هنگ جی وندانه بتمامی کس نزانه چاره نویسا وان چیه هنگ جی لدادگهانه دو زنوان گله کس هاتنه گرتن لی پرسین و دار زاندناوان بردوامه یک جوان دوسیهیان دوزا گچا کرد گلیستان دوکویه گلیستان کچکه خلکا آمدهیه جا آمده چویا درسمش بو بخوینه لزانینگه همون زوره و لور کتیه ناوه هنک پیوندیان لگل کره والی و ده انجام ده جی دستریجی لی هاتیه کرن و هاتیه کشتن و وشارتن حتی نها جهوی ندیاره آنگو جنازه وی نهاتیه دیتن هرچقاسی گلک آلین مسئله ایدی زلال بونه لی هنک پرسکریک جی هنه دو زاوی گهیشتیه کو از یک سرج پاریزر دوسیه یا گلیستان دوکو برز علی چیمن بپرسم نها لگل منه دم باش برز چیمن تو بخیر هاتی روداوی ام وی دوزه دشوپینم براستی وکر روداو هم دوزا گلیستان دوکو هم دوزا روژین کبایش هم جیا نارینش دسپیکه و هم دشوپینن چه هی نهاد دوزا گلیستان دوکوده چما جه کوله و شرط نه اشکره نابه چما نابیشن dosya Gülistan dokuyu de 4 salın pevajoy da 4 salın despeki u 2 salın David ve Mirovike de 5 doza Gülistan dokuyu ve ki hundizanın parizgar doxas ser dosyayı ve şere jber ve dosyayı da peşketin çeyne bu 4 salın despeki رخصتن جنان و رخصتن مافن مروان ویکی وکا yani rızandına sistematik binav kirin em jî wiha dinirxînin ku ji ber cezana dayînê ev tiştê bû faîl yani kiryar diyar bûn û lêbelê tiştê din li gor dilê xwe birêk û pêk kiribûn û bi awayekî sistematik ev tişt kiribûn di qonaxa dawî ya 2 salên dawî de jî ji bilî ew polîtîka necezakirinê ceza nedayînê ji bo ku parêzgarê wê demê tawanê xwe veşêre em dibînin ku ser dosyayê veşartiye û serdozgeriyê jî vê dawiyê lêpirsîneke bi bandor meşand û dizanin parêzgarê wê demê hatiye girtin kurê parêzgarê wê demê hatiye girtin 4 karmendên hikûmiyên wê demê ku polîs di nav de hene hatine girtin ser bijîşkê nexweşxaneya Dêrsimê hatiye girtin yê wê demê em dibînin ku dê di jî zanîngeha Mûnzirê jî operasyonek bêkirin em vê yekê dibînin li vê derê Wezîrê Dadê û îradeya siyasî biryarek dane û di çarçoveya vê biryarê de ev weke tawanê parêzgarê wê demê Belê birêz çîmen parêzgar bi xwe tometbarê serekî ye yan kurê wî bu dönemin valisinin parêzgarê wê demê kurê wî dosya me da şahidekî nihênî heye navê Şibat e li gor şahidê nihênî kurê parêzgarê wê demê ew ku navî Mustafa ye Gulistan bi çekê tê kuştin kurê parêzgar dikuje lêbelê em nizanin ku parêzgar bi xwe wê demê li werabiya annel wê derê biye lê eger heye ku li wê derê bûye jî li tiştê ku em li ser disekinin ew e ku parêzgarê wê demê Tuncay Sonel ser vê kuştinê veşartiye ji bo ku posta xwe biparêze Diva qonağa em gîştinê de karûbarên yasayî tê nekirin lê dosya me nû ye ji ber wê her çiqas em geşbînin jî gumanên me jî di vî warî de hene. Belê gumanên we çi ne birêz?
Ya şöyle yani biz Niha istiyoruz bi vî awayê em vê yekê dönemin dixwazin valisi tutuklandı. parêzgarê wê demê hata girtin li belê hêzên emnî yê ku bin wî da dixebitin ku ferman dane û lêpirsîn kirine em dixwazin ku derbarê wan da jî karên yasayî werin kirin. Yek jî Ekonomik boyutu var. aliyê aboriyê Suç örgütü vê bûyerê heye. yakalamak lazım bu Divê dosyayı. vê yekê miroveke rêxistina tawanê binirxîne Kazanılan kirli bir para var. û perek reş ku hatiye qezençkirin heye. Divê tedbîr bêne wergirtin û dest bi ser van peran da were girtin. Em vê yekê daxwaz بله dikin. gelekî spas Brez Ali Çimen parêzerê dosyaya Gulistan Doku tu ji Amedê li gel me bû zor spas.